وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Va xeleka me taliye a dawiye ji bernameyê me وبشر المؤمنين mizgînê bide bawermendan yani ya Muhammed aleyhi salatu vesselam. Di vê mizgînê de dibêje Pêxember aleyhi salatu vesselam men same Ramadan ve etba'ahu bi sittin min şewwal kâne ke siyâmi dehr. Kî ku rojî bigire û dûra şeşekan bigire şeş roj mehê şewwalê ê ku cida li pê mehê Remezanê kâne ke siyâmi dehr. Yani Rabbil Alemîn cê re yezî dike Xêr û siwab bi hesbî ku sal gişkî rojî girtiye. Va rojî nafîle di kitaban de rengê xwe pir hene, pir enwaê xwe hene. Îca her kesek gor taqetê xwe, gor şixulê xwe, gor sihetê xwe, gor canê xwe, gor zirûfê xwe ji xwe re yekê ji va rojiyan ji xwe re dike edet û rojî digire. Meselen rojî rî duşemê û pêncşemê, rojî rî erefe yan rojî aşûra ê û rokê berê yan rokê pê. Yan rojî El Eyam El Bîd. Ez dixwazim çişkî li ser El Eyam El Bîd şorê bikim. Delîlê rojîgirtinê, Siyam El Eyam El Bîd, hedîsê Ebû Hureyra tê de dibêje, Ewsanî Xelîlî sallallahu aleyhi ve selleme bi siyamî selaseti eyyamin min kulli şehrin ve rek'etey duha ve en utira qeble en erqude. Buxarî û Muslim de. Dibêje Ebû Hureyra, Xelîlê min yanî hebîbê min. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem li min wesiyet kirî sê tişt ez wan naterkînim. Sê riyan rojî bigirim ji her mehekê qemerî yanî û sunnet duha û berî ku ez rakevim ez witran bikim. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhi salatu vesselam ewsa Eba Zer bi siyamî eyyamil bîd el-thalîse eşer wel-rabîe eşer wel-xamîse eşer. Yanî Pêxember aleyhi salatu vesselam wesiyet kir li Ebû Zerrê sehabî ku Royê sêzdan û ê çardan û ê panzdan rojî bigire ji mehê qemerî, ji mehê îslamê. Di hedîsekî din de sehabiyek dibêje, Kane Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem ye'muruna en nesûme el-bîd, yanî li me emir dikir ku em va el-eyyam el-bîd em rojî bigirin, selase eşrete ve erbe eşrete ve xemse eşrete. Ve qale, yanî Pêxember aleyhi selatu vesselam gotî, Hunne ke hey'etî dehrî, yanî ku variyana merî bi rojî bigire, bi hesbî me ra sal gişkî girtiye, emir gişkî girtiye. Va hedîsa rengî qewî nin. Hûn e bibînin di Senduqul Wesf da ya zîkrî li ser qenatê min e Youtube. Yanî misilman ku ji her mehekî qemerî rê sêzdan û çardan û panzdan rojî bigire, Rebbil Alemîn jê rê yezî dike xêr û siwab. Mesela vê mehê qemerî te rojî girt di rê sêzdan û çardan û panzdan bi hespî te va meha gişkî te rojî girtiye. Her meheke qemerî tu sê riyan rojî bigirî Xwedê Teala ji te re xêrê wa mehana yazî dike. Meh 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 yanzdeh meh xence mehê rojî va bû salek kamil Xwedê Teala ji te re xêrê we yazî dike. Mehê qemerî çi ye? Mehê qemerî yanî teqwîmê hicrî ê îslamî. Ema teqwîmê mesîhî ê mîladî kanûn thanî, şibat, adar, Vana em behsê vana kok nakine. Vaya ne teqwîmê misilmanan e. Û eleqeyê îslamê ne rojî, ne hec, ne sewmil eyamil bîd eslen bi va teqwîmê mîladî mesîhê ye. Teqwîmê hicrî çi ye? Ew teqwîmê hicrî yanî êhane ku mehê xwe Muherrem, Sefer, Rebî'el Ewel, Rebî'el Thanî, Cumadel Ewel, Cumadel Thanî, Receb, Şe'ban, Remedan, Şewal, Zîlqe'de, Zûlhicce. Îşte vana Mehê teqwîmê îslamî. Mehê yekê di teqwîmê îslamî de çi ye? Muherrem e. Mehê talî Zîlhicce. Zîlhicce yanî ew ê ku mehê hane ku tê de êdiya mezin tê de çêdibe, êdî qurbanê tê de çêdibe. Dêmekî ji va mehana Muherrem û Sefer û Rebî va mehana merî rê hane sêzdan û çardan û panzdan rojî digire û Rebbil Alemîn ji me re rêyezî dike xêr û siwabê salê gişkî. Îca tu zanî xêr û siwabê va yanzdeh mehana ku tu bi vî rengî rojî bigirî, xêr û siwabê 335 riyan, tu zanî xêrê xwe çi ye? Binê Pêxember aleyhî selat we selam di hedîsê de dibêje, Ma min ebdin yasûmu yewmen fî sebîlillah, Çi misilmanekî ku roke tenê rojî bigire li boy Xwedê, îlla ba'adallahu wechhehu anîn nari seb'îne xerîfen, Rebbil alemîn, Serçavî wî dûre arê cehennemê dike. Heftê payîzî. Hedîs di Buxarî û Muslim û Tirmizî û Nesaî yanî hedîsê pirrî qewî ne. Şerhê vê hedîsê de dibêje El-Binawî El-Şafiî dibêje yanî eger ku însanekî misilman kete cehennemê bi sebebî rojîgirtinê roke tenê li boyê Xwedê Rebbil Alemîn wî derdixîne ji cehennemê berî 70 salî ji mehkûmiyetê wayî. Her rok rojîgirtin li boyê Xwedê Dikeve ber 70 salî ji ezabê cehennemê. Va rûyê spî çira spî ne? Di rûyê sêzdan û çardan û panzdan de hîv bihesbî kamil e. Şewqê xwe yê spî dîmegê rûyê erdê tije dike. Lema navê xwe bûne el eyam el bîd rûyê spî. Eger ku tu va her sê rûyana ji xwe re bi edet kî, tu û kulfetê te, zarê te, dî te, bavê te yanî malê te gişkî eger ku bi hev re wan rojiyê bigirin çiqasa xweş dibe. Malê te dibe malê misilmanekî heqîqî yanî. Yanî bîlîye no te mehê rojî bi dilxwazek te rojî girt. Te ne te digot eceb kîça xilas bê û ez ji vê rojî êdî xilas bim. Bîlî dibe ku te rojî digirt li boyî Xwedê û te hez dikir te îbadetê û taetê ji Rebbilalemîn re bikî. Ne ku te got aman kîça ez ji vê rojî xilas bim. Di vê dawî de ez vê faydê tenê ji we re bibêjim, vê qisetê bibêjim. Ebû Hureyra radiyallahu anhu sahabî Pêxember aleyhi salatu weselam di seferekê de bû. Îcarê li cihekî peya bûn, hevalan xwarin çêkirin. Îcarê yek şandin cem Ebû Hureyra, Ebû Hureyra sahabî Pêxember e jê re hurmet dikirin. Jê re gotin me xwarin daniye eger tu werî bi me re xwarinê bixwî. Yanî banê kirin sebe ku werê bi wan re xwarinê bixwî. Got ez î bi rojî me, got înnî saim. Wana çû xwarina xwe danîn û dest bi xwarinê kirin û xwarin xwarin hew nêrî. Ebû Hureyre hat û bi wan re rûnişt û xwar. Îcarê rabûn milet li wayî yanî ku şandin cem Ebû Hureyre yanî gotin eceb vî derew kir çi kir. Rabû wayî got, got hûn çi li min dinêrin? Wî bi min re got ez î bi rojî me. Yanî Ebû Hureyre bi min re got ez î bi rojî me. Ebû Hureyre got tu zannî xerab pê mekin. Wî rast got. Lakin min bihîstiye Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Sewmu şehrî sebrî yanî mehê rojî ku merî rojî bigire. We selasetî eyyamîn min kulli şehrîn û ku merî sê riyan rojî bigire ji her mehê, sewmu dehrî. Îcarê ku merî sal bi sal wanî bike, bihesbî merî emrê xwe gişkî di rojî de derbas kir. Feqed sumtu selasete eyyamin min kulli şehrin, îca min jî rojî girtiye her mehekê sê roj, we ena muftirun fî texfîfillah, di ruxseta Rebbil Alemîn de ez dixwim xêr û fedlekê ji Rebbil Alemîn, we saimun fî ted'îfillah, û ez jî bi rojî me di xêr û siwabê ane ku Rebbil Alemîn got kî ku sê riyan rojî bigire ez e jê re yazî ku me xêr û siwabê rojî girtine. Xwedê Teala min we me mehrûm neke ji xêr û siwabê rojî girtinê. Xwedê Teala gunê me û we û misilmanan giha af bike. Misilmanê hane ji riya ewel de û heta rî qiyametê. Rebbil Alemîn gunê giyan af bike. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.